Bi rastî destpêka herikandina avê ji meheta Elok li serê Kaniyê heta xezanên li Hemayê ji saet 12 nîro roja Yekşemê 23 vê mehê dest pê kiriye. Lê yanî ne diyar e wê kengî ev xezan bê dagirtin, yanî mezinbûna vî xezanî 35,000 kîlo mukeab e. Piştî ev xezan bê dagirtin ji xwe wê belav bibe li ser rêjeyekê ji van 5 rêjeyê êgo taxên bajarê Hesekê. Sedema ku ne diyar e ew e ji xwe berê karmendên dezgeha avê ya hikûmeta fermî ew li ser van medexa bûn, dizanîbûn bê çend medexe tên karanîn. Anha Tirka ji ber xwe ve ew medexe vekirinê bêyî karmendê ê dezgehê hazir bibin dezgeha avê. Ne diyar e bê ka çend medexe bi kar anîne, ev jî ne diyar e. Lê dikarim bêjim li gorî ku av gelkî sivik û hindik tê, yanî medexenî gelkî hindik şixulandin, belkî medexak ya du medexe tenê bi kar anîne. Ev jî belkî 24 saet dem jêr divê heta ku bê dagirtin. Piştî bê dagirtin yanî ji bo belavkirinê li ser taxên bajarê Hesekê di çare jê re hene heye ku bê belavkirin destpêkê li ser taxa Ezîziyê û Miftî û Salihiyê ji ber ew tax ewana av cara herî dawîn li ser wan qut bû dora wan e ema çara din heye ku wek yanî halek îsafî acil ku her sê saeta li beşekî ji beşên bajarê Hesekê bên belavkirin, yanî sê saeta bidin Ezîziyê û Salihiyê, sê saeta meselen em bêjin Nasra û Tilhecerê, sê saeta Neşwayê bi vî rengî heta ku wek çend xezanên xwe dagirin. Piştî wê îca wê vegerin dora fermî. Wekî din em bibêjin ti alîkariyên bi rengekî fermî ji bo belavkirina stêrên avê li ser taxên Hesekê hîna bi wî rengekî fermî em bêjin rêxistinî nehatiye belavkirin. Tenê tişta vê dawiyê xelkên taxa Qudûrbek li Qamişlo xwe dane hev û hêjmarek stêrên avê şandin taxa Ezîziye û Miftî Salihiyê bi rengekî baş belav kirin. Ema wekî din dikarim bêjim li Nasrayê û Kelasê kenîsê ew jî belav kir li ser malên Xiristiyana li Nasrayê û Kelasê. Ema em bibêjin mentiqa a rejîmê orta bajarê Hesekê ji xwe belediya bajarê Hesekê ew di bin destê rejîmê de yî di orta bajar de ew ê jî hewl da hinek av belav bike li ser orta bajar ji xwe yanî tişta taybet bi rejîmê û ew jî yanî pera diştîne ji xelkê ne bi rengekî belaş tewzî dike.